Muhammed el-Ghazalî kîtabek bi nav û deng çêkirina vê pirtûka wî nakê Xuluqul Muslim. Exlaqê me. Dibêje çi? Bêje wesselatul mektubetu la tu'tî sewabeha. Pênc mêjê ferd tu bikit xêra we hasil nake îlla bi du tişta. La tu'tî thîmaraha îlla bi şey'eyn. Çi ya? Bi safa'il qelb tu dilê xwe ji alemê re safî ke. Tu neyta ez malê we bixwim dor te tune be. Binar te sofiyê camiyê bê. Ez ji te re dibêjim ha. Malê xwe heram nek. Tu zarokê xwe xira dike. Ew zarok ev pere dibine xwarin, xwarin dibê goşt. Ev zarok ser heram xwedî bin. Heram xwedî dibin ev zarokê han. Meslekdar, sinetkar malê xwe heram nekin. Dexlê xwedê. Gotiye heta tu dilê xwe safî neke ji alemê re û tu neyta hîl û pêla dijwar nekî. Ji dilê xwe derxeve herduka. Û hevdu peyda nebin xêra me jê te tune ye. Dok Muhammed Kurd Elî ji yazkarê me musulmana ya kîtêbek çêkiriye navê kîtêbay Eqwaluna wa Ef'aluna. Bêjê li gotinê me binerin û fi'lê me binerin. Bêjê min dîtiye gelek însan xwedan meslek û sunetkar. Hindirê 20 sala de bûna xwedî xanî, xwedî vêlla, xwedî qesr û elhemdulillah got Xwedî Teala lawek day lingê xwe li wî malê xist tiştek nehist li ser çokê xwe rûnişt. Got min got ev mal helal bana neçû. Helal kete nav heram de, heram ket nav helal de wê herî gişê herê. Weket ber bayê bidêrê. Belê gelî bira. Muhammed İmamê Xezalî xwedî Ihya Ulumuddîn Ihya Ulum dibêjê çê? Bêjê hinek hena çine dikana. Bêjê ev mal çi qasiye bê helqasiya. Bê wallah em helqasî kiriya û derewa dikê. Xezalî dibêjê çê? Bê ev bereket malî tune çunku malî wê ser derewa ya. Ev însan Xezalî gotiye fasiqa û gereke alem tu hevalê xwe şiyar kê nerin ba wî. Îro em bira xêra hevdû naxwazin. Bi Xwedê bi xêra hevdû naxwazin. Çawa Seyda çima em xêra hevdû naxwazin? Ê wextê min derb ji vî însanî xwar ez ê çima alemê rêk me bal wî însanî? Însanekî te'del te kir wî milet şiyar ke bi neçe muamele pê re nekin. Vî dizî re nekin diza ji me'zemat xwe ha heya we jê hebe. Bila bine ibret ji xêrî xwe re. Kuro netirsin la û heqiyê bêjin netirsin. Ev mînbera pêxembera. Ê bê seyda elo seyda çima te were gotiya. Ya bo keremka şaşka seyda dere serê xwe were cihê min. Hezê keremka. Roja qiyametê alem herne cinnetê û seyde here cehenemê. Ya bo ez nikarim borê kim. Ez ne dibin hukmê zengîna dema. Em ne helê siyasetê ne û ne baxliyê terîqeteke tenê ne. Em li gorî Qur'anê sunnetê ne. Her terîqet ser vê stac şaşkê ne. Ez ê heqê bêjim. Hesabê te hat mala te ye. Li hesabê te nehat jî mala te ye. Ne mala min e. Em ez ê bêjim. Ev millet têşê feqîr in feqîr. Wê çima 50 milyarî bidî heta sê meha heta mezemî werê. Ji ber çê tê çementoa kevin tê ji min re şiyênê. Ji ber çê tê boyaxa neh min kiriya te boyaxa beriya sê sala te ji min re şiyanda li camiya min re ya bû. Ev hîle ye hîle. Heram e heram. Cerîrê kurê Ebdullahê Becerî alim bû dikana xwe bû. Yek hate balê kirî bo birê min, bavê min ev malê he qusûra vê ev e ev e. Bêje bêje malekî te heye qusûra wî ji alemê re bêje bê ev tiştî ha demayê bihûriye. Maye mehek ha heya te jê hebê ev boyexa mehek maye ha ev tiştî ha ji ware bêje. Bica Cerîrê Ebdullahê Becerî sehabiyê pêxember e, Xwedê Teala me bê xatirê wî. Got got alemê malê ev e ev e. Qusûrê malê xwe digotin alem çû cemekî dî. Êdî zimanê xweş bû ji wî dikirî. Ê got Seyda got halo mişteriyê xwe qewirê ji dikana xwe. Got me soz ji pêxemberê Xweda re daye em şîreta li birayê xwe misilman kin malê we bi zulmê nexwin.